Wezîra Kar û Karûbarên Civakî ya Sûriyê Hind Qebawat çû bajarê Hesekê li gel parêzgar Nûredîn Ehmed û berpirsa pêwendiyên Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed civiya. Îlham Ehmed ragihand ku proseya întegrekirinê bi zehmetiyan re rû bi rû ye û her aliyek jî bi awayekî cuda şîrove dike. Got ku Rêveberiya Xweser întegrekirinê weke naskirina taybetmendiya herêmê dibîne ku ev xal di rêkeftinan de jî heye lê aliyekî din dixwaze saziyan bihelîne. Îlham Ehmed tekezî li ser girîngiya întegrekirina jinan jî di nava saziyan de kir û got, Nabe jin bêne paşguhkirin. Di derbarê kesên destekserkirî de jî berpirsa pêwendiyên Rêveberiya Xweser eşkere kir ku di civînan de sozên berdana wan tên dayîn û di demeke nêzik de jî 300 kes wê bêne azadkirin lê di proseya azadkirinê de dirêjkirin heye, îhmalkirin heye û divê ev mijar bê şopandin. Di proseya entegrekirinê de gelek zehmetî hene, ne hêsan e. Me gelek rêkeftin îmze kirine. Divê her du alî pabend bin. Her aliyek li gor xwe proseya entegrekirinê şirove dike. Aliyek bi çavê taybetmendiyê temaşe dike, aliyekê din jî heye bi çavê helandina li nava saziyan temaşe dike. Entegrekirina ku em behsa wê dikin tê wateya naskirina taybetmendiya herêmê. Di nava rêkeftinê de xalek heye behsa taybetmendiya deverên kurdî dike. Car caran astengî derdikevin, taybet entegrekirina jinan di sazî û cihê biryaran de. Nabe jin bên paşguhkirin. Derbarê dosya dîlgirtiyan, em navê wan nakin dîl. Ji ber ku şer nebûn heta ku bên girtin. Ew kesên desteserkirî ne. Di her civînekî de soz tên dayîn ku ew kesê bên azadkirin. Di van rojan de 300 kes tên azadkirin. Lê dirêjkirin heye. Ji mafê xelkê û berpirsên Rêveberiya Xweser e ku vê mijarê bişopîne. Armanca serdana me vegerandina întîgrîkirin û Sûriyaya Yekgirtî ye ku Hesekê beşekê Sûriya ye ku em xewna wî dikîn.